Jinke çeleng û xebatkara Kurd li Belçîkayê koça dawî kir. Roja şemiyê se çot meha 2025-an sato helîme kaderî endameke tekoşer a Partiya Demokrata Kurdistana Îranê û hevjîna heval xebatkar û rêzdar darana tek ji ber nexweşiya pençeşerê koça dawî kir. Şanîm helîme di sala 1997 de di malbateke Kurd de jî dayîk bû. Vexwendina swê heta Fakulteya Perverdehiyê, beşa Sosyolojiyê, saleke domand û di sala 2005 de bi darana tikre cîhana hevbeşî pekanî. Hecayê gotineyê ku ji bilî sato helîme, çarxwîşkên veyên din bi peşmergeyên PDK'yê re zevicîne û dilsozî û lenêrîna ve malbata serbilin ji bo PDK'yê û swedîbîr û hîzranetevî hecayê rêz û tekdîrê ye. Hevala heca helîme bi salan endama Komîteya Zagros, Yekîtiya Cînan, Yekîtiya Çîwanan û Komîteya PDK'yê li Belçîkayê bû. Ve tamirîna xwe bi dilsoziyek mezin hizmeta partiya swê kir. Şanîm helîme jineke dîlovan, Serbixwe, dilsoz û pebawer bû. Ew di xebata swê ya partiyê de cidî û sebatkar bû. Di sala 2022 de ew ji Kurdistanê derket û li Belçîkayê bicih bû. Lîvir, vekîlî Kurdistanê ve şebata xwe ya partî û tekoşîna xwe jî nû ve da dest pêkirin û bi dilsoziyeke mezin şebata xwe meşand. Ji bilî endama meha Komîteya Partiyê, ev endama Komîteya Cînana li Belçîkayê jî bû. Navenda medyaya KDP'yê, dost û heval û navenda medyayê am e 24 sersaxiyê ji malbat û hizmen rehmetî re dişwaze û semgîniya wan parve dike.